Dem başminerên Kursat Nivîsê ez Ferhat Yaşar peyamnerê Kursat Nivîsê ya Stenbolê me. Dixwazim serî da viya bêjim ez gelekî kêxweş im ku di Stenbolê bi Kursat Nivîsê ra kanala Kurdî ra dixebitim. Îro me got em behsa çîroka vê bajarê bikin bi taybetî jî çîroka Kurdan. Wekî hûn zanin di vê bajarê giran da milyonan Kurd dijîn. Em ê îro hem bi Kurtesî behsa çîroka vê bajarê bikin, hem behsa çîroka Kurdan bikin, hem jî çend mizgeftên balkêş hene em ê wera behsa wan mizgeftana bikin. Stenbol ne tenê bajarek e, arşîva împaratoriyan e, mozaîkek çandî ye, sahneya siyasî û pira bazirganiyê ye. Dema ku roj li ser Halîçî diherike, silûetên minareyan û dêran tiştekî dibêje. Ev bajar ji împaratoriyên hilweşiyayî dirêjtir dijî û her dem dikare xwe ji nû ve ava bike. Derewîne li orta rastê jiyan, çend car çend guliyê min hat şikestin. Naxwazim reşbelek, porên dirêj, îmgeyek tuneyek û li te bar bikim. Ez şahin oxtucu, way 23 sal zêdetir e li Stenbolê dijîm. Li Amedê ez hatim Stenbolê 23 sal, 24 sal way em ê pêş xwe bêlin. Çaxê ez hatim Stenbolê desazê xwe da 23 sal yani 24 sal em bêjin. Ya em kêm zêde em bêjin bira 20 sal be. Çünkü carekê dîsa çûm hatim. Di nava ew 20 salî da rêvêtiya min ew edebiyatê dest pê kir. Edebiyat dest pê kir. Me helbestê xwe li vê nivîsand. Derdora edebiyatê ê Tirkî ve ê Kurdî ve çi be li vê me ava kir. Lê di destpêkê de heta vêga em her tim Kurd li ba hevdû bûn. Me piştgiriyê de hevdû. Bi dixebatê da, di şer da, di bi her awayî da, li aliyê aboriyê da çi hebe me pişt hevdû, mil bi mil me em derketin evkê. Yani mesela çaxa em hatin Stenbolê yani em xebitin destpêkê da. Yani em hatin vê dera, tamam li vê dera Kurdên berê hebûn. İro mesela lê dirênî Kurd mesela li vê dera gelekin. Yani mesela alî kurmancî da zimanê xwe em bikarbînin yani Stenbol ji wana gelek derfet jî dame. Yani em Kurd çaxê de hatin ba hevdû me bi Kurdî qeset kir, me Kurdî fikrê xwe ramanê xwe dahin berê. Lê mesela tu zanî Tirkiyeyê faşîzm herî zêde ye. Dîsa jî me bi her eqsî, bi eks, bi bawerî, bi îniyat me li ser kurmancî, ser zimanê xwe me jiyana xwe ava kir. Me berhemê xwe jî yani berhemê min ê ewlê Tirkî ne mesela em bêjin. Lê her tim dilê me da kêm bû. Çünkü zimanê min nîne. Zimanê min ê perwerdeyî ye, zimanê ku ez Tirkî yanî bikar tînim yani zimanekî ne ew ke em bêjin. Yani em çawa bêjim şera. Ama hemû helbestê xwe, nivîsên xwe çi hebe yani aliyê edebiyatê da çi hebe li vê dest pê kiriye, li vê didome. Gelek sal jî me pişt xwêjt. Di Stenbol gelek tişt dame yani mesela êş dame, kul dame, heset dame, hezkirinê dame, tekoşînê dame, fêrbûnê, hînbûnê, li hemberî jiyan, xwe bi rêva birin. Yani bi her awayî Stenbol gelek tişta dame. Yani me li Stenbolê jiyanek ava kir, li ser avakirina ew jiyan jî em meşiyan kêm zêde serkeftî an binketî tiştek yani ne mühim e divê da. Divê da rêvêtiya ku me da dest pê kirin hê jî didome û her alîva jî Kurd li vê xwe xurtin. Îro li bey oxlî em karin bêjim yani hemû dostên me, havalên me xwedî karsazin em bêjim, xwedî dîkandarin, hemû Kurdin. Yani tiştekî îro serê me bêşê em Kurdên ba hevdû em mesela xwe çareser dikin. Di esasa xwe da tiştekî awakî gayrî resmî hukûka me jî heye. Lê em bêjin yani mesela tu bêjî eger çand û huner alî çand û hunerê da çi heye yani gelek tişî hene. Yani li gor Kurdistanê kêm be belkî, li gor Kurdistanê kêm be belkî
Lê alê çand û hunerê de jî İstanbul bihêz e. Ji xwe çand û hunera Kurda em lê dirênin ji İstanbulê bi saz bûye. Mesela Bedirxan, mala Bedirxaniya, Celalet Ali Bedirxan, em bêjin Kamran Ali Bedirxan, Mihdad Bedirxan mesela. Vana tu çavê lê dirên li vê dîsa li vê yani saziyên Kurdan yê berên denema evkê rahmetî Nemir Musa Anter. Çawa vedgirin ser zamanê dayîkê İstanbul Ha. tesîre ku çawa li ser zamanê. Vêga ez ana kat zaniya mal vêdara em herin em û te derkevin. Em li Qaraköy ber Kersaxa Qaraköy bimeşin. Pêncî ev dikan henin. Ew hev pêncî ev bi çîrû nehê ebî Kurdin em dikarin her bi alî Kurdî biaxivin. Da alî Kurdî axivtinê da programê tune. Berê herê çaxê me Kurdî xeber dida da axiviya xwe dikirin. Me jî çawa kir? Me jî ber xwe da. İro tê alvêdara dirênî mesela millet Kurdî daaxive mesela. Kurdî daaxive. Alî evkê de problem tune, alî ziman da problem tune. Problem çi ye? Problema desthilata ye. Lê ew jî çawa bû hêdî hêdî şikiya çawa şikiya bi berxwedana Kurda şikiya. Hani edebiyat wêje İstanbulê da xurt e. Yani ne tenê edebiyata em bêjin Kurdî heye. Edebiyat Ermana jî heye, Rûma jî heye. Esasê xwe da İstanbul di dawiya dawî da navenda siyasetê, navenda kültür û çandê ye, navenda aboriyê ye ji bo Kurda. Yani Kurd dev jî İstanbulê bernedin nizanin. Lê şopa Kurda li ser İstanbulê ew ê hebe û ew ê her hebe. Yani tu İstanbulê min çend sal berê jî gotibû. Yani êdî tu İstanbulê bê Kurdan nikarî bifikrî û bişî. Kurd tune bin İstanbul tune. Yani hemû kar û barê İstanbulî serpişta me ye. Serpişta Kurda ye. Hin taxan tu dikwarî Kurdî, Tirkî, Erebî û zimanên din bi hev re bibihîzî. Ev pirrengî û pirzimanî Stenbol dike mozaîkek zindî. Kurd li vir hem xwe digerin hem jî beşdarî avakirina bajarê dibin. Ez Rêbîn Özmen wekî wergêr û edîtor kar dikim her wanakê jî li Medya Kitabevî berpirsê Medya Kitabeviyê me ku ev pirtûkxane pirtûkfiroşî sih sala li Stenbolê kar dike tenê li ser Kurda û kitêbê bi Kurdî difiroşê. Her wiha demekim rojnamegerî jî kir û ez cara wî karê jî wilo freelance dikim. Mesela min İstanbolê jî yani 10 sala ez zêdetir li Stenbolê jiyam piştî wêna demekê ez çûm li Diyarbekirê salek 2 sala ez mam û carekê dî ez li Stenbolê vegeriyam nehekê jî 2 sal û nîv 3 salê min dîsa ez Stenbolê vegeriyam. Lê ez karim bêjim neviyê jiyana min zêdetir li Stenbolê derbas bû li vê dirê niştecihim. Stenbol bi rastî ji bo Kurda bajarekî giring e. Yani ji serdema dawî ya Osmanî heya îro bajar tekiliya Stenbolê Kurda her tekiliyeke pir zêde û pirreng e. Ji ber ku demam di mezênin gelek weşanên Kurdî li vê dirê dest pêkirine, gelek cemiyetê Kurda li vê dirê hatine avakirin serdema Osmaniye de. Serdemekê Bedirxanî wekî kesê mişeftî, wekî sürgûnkirî li Stenbolê jiyane û wan jî di jiyana Stenbolê de karîgeriyek kiriye. Her wiha ez karim vê jî bêjim
دیسا حمله کردی استانبول کاریگری که مزن لجیانا استانبول کرنا و بدری واجی گلک کومله و جمعیت آوا کرنا. گرم ونه سردما کوماره سال شستوانه دا موسی عنتر و کسی وکیوی روشنبیر کردال بدری جبو خوندکارا جهوه کرنا و خوندکار لوی بین خوندکار کرد و موسی عنتر بیرانی خود برفرهیج بحثوانه دکه وانجی گلک خبات کرنا و دیسا هندک وشان هندک روزنامه درخستنا و جو سال نطابر بجی ام دکارم بجین گو بلکی نوی نبجی یعنی جسه بحرک کسی گوستانبول edicin edik kurdun و کرد دجیان استانبول ده geleki جی çağı karigerin و خودی جهکینه یعنی یا راستی نه استانبول ده ما گوز مزینم سکارم برحتی بیجم bu Kurdiya go İstanbul'u daxivim ez nikan tu bajarê Kurdistanê baxivim. Lewra li vê derê ez herma ku derê Kurdî daxivim. Çi bar bê, çi dikan bê, çi kitêbfiroş bê, çi dikaneke ji rêzê bê, marketek bê, firneyek bê ez her bi Kurdî jiyana xwe berdewam dikim û her bi Kurdî daxivim. û li her derê jî ez bersiva xwe bi Kurdî dikirim. Ku ev rêje îro li Kurdistanê jî bi qasiya İstanbulê zêdenîne. Yani ez digerek bajarê Kurdistanê jî ez geriyam bes dikarim bêjim gund bi gund jî Kurdistanê geriyam. Êdî karîgeriya Tirkî îro heya mixabin heya gundê Kurdistanê çûye lê İstanbulê xwedî derketinek li Kurdî heye bi rastî. Ev jî cihê kêfxweşiyê ye. Wekî dî ji bo min çima İstanbul giring e ya jî çima İstanbolê me yani ya rastî ji ber karê ku ez dikim bazara Kurdî bêhtir li İstanbolê ye yani weşanxaneyê me yî herî mezin wekî Avestan û Bihar li İstanbolê ne rojnameyê me li vê derê ne gerek bi cihê televizyonê Kurdî ofîsê wan li vê derê zêdetirin û bêhtir derfetê kar li vê derê bêhtirin her wiha cî got herkes zêde dixebitin medya kitêbevî ev 8 salî li İstanbolê ye û li vê derê yani ez karim bêjim mesela cihekî dî weke medya kitêbevî jî li deverekê dî yani ne li Bakurê Kurdistanê ya jî ne li deverekê dî Tirkî nîne yani ev der cihekî taybet e tenê kitêbê Kurdî û li ser Kurda difroşe. û ez vê derê kar dikim her wiha ji bo karê wergerî û edîtoriyê jî û ev der ji bajarê dinê yê Kurdistanê berkeftîtir e yani vê derê zêdetir kar heye derfetê kar pir zêdetirin û danîna tekîliya jî rehettir û hesantir e û zêdetir derbarê vekara de jî tekîliya dikarê deynê. Ji wê alî ve jî İstanbul bo jiyana min rojane ji bo debara xwekirinê ji bo min gelekî giring e û her wiha jiyana civakî jî yani jiyana civakî İstanbolê bêhtir min dikişînê nava xwe û bêhtir xîtabî min dike. Ew jî meseleyeke giring e ji bo min bi rastî yani. İstanbul ne tenê ew bajareke ku milyonan Kurd li vê bajarê de dijîn. İstanbul ew bajareke ku cara yekem aleya Kurdistanê di vî bajarê de hate xêzkirin û hate qebûlkirin niha jî ew ala li seranserê cîhanê bi aleyên welatên din re bilind dibe. Ka em behsa wê aleyê bikin ku li vê derê li vê bajarê İstanbulê çawa hate pejirandin. سال 1920 لوی جاغی له هر دنیای دا شر herkes dixwaze welatekî ava bike lê derê teşkilatê İslamî ya Kurd li Stenbolê kom dibin dibêjin Kurdaran jî alayek lazim e li wê derê rûdinin û alaya Kurdistanê xêz dikin û vê alayê ji konsulxane û welatên din ra dişînin û herkes vê alayê qebûl dike. Piştî şerê agirî dest pê dike li wê derê jî nîqaş têne destpêkirin dibêjin ku em aleyekî ji Kurdan ra çêbikin bo ku em ê aleyê li her derê biçîkînin. Piştî wî ya Memduh Selîm Beg
ji Sûriyeyê nameyek bo komutanê Agrî, komutanê serhildana Agrî nameyek dişîne, di wê nameyê de jî wê alayê xêz dike, dibêje ku ev alaya Kurdan me li Stenbolê xêz kiriye û li wê derê hatiye qebûlkirin, kosonxane û welatên biyanî hatine qebûlkirin, dev ji wan nîqaşên xwe berdin û wê alayê ku ez niha bi lez wera xêz dikim û ji wera dişînim diya qebûl bikin. İhsan Nûrî Paşa jî wê nameyê dixwîne û li gor wê jî wê alaya Kurdistanê li serhildana Agrî da bikar tîne. Piştî wê jî êdî dema serhildan çêk diçe Mehebatê, li wê derê Mehebat jî ev ala bilind dibe, piştî Mehebat jî têk diçe, niha ew ala li başûr e û bi kêleka alayên cîhanê, ên welatên cîhanî bilind dibe û niha jî hemû Kurd, hemû dinya wê alayê weke alaya Kurdistanê ya Kurdan qebûl dikin. Ez hevseroka Enstitûya Kurdiya Stenbolê navê min Remzî Alparslan. Li Stenbolê û saziyê jî piştî xwendekariya xwe li vir dest bi xebata mamostetiyê û xebatên enstitûyê kir. Li Stenbolê bi giştî hem bi awayekî ku li ser zanîngehan gelek kes tên vê derê taybetî ciwan tên enstitûyê yê ku em bi wan re rûbirû dibînin. Belê yani wek niştecihbûn ne li Stenbolê bim jî yani ji xwendekariya xwe pê de ez jî li vir dijîm. Yani kesê ku ji ber koçberiya salê nodî hatine Stenbolê beşeke xelkê yani Kurdên Stenbolê ji wan kesan pêkitî. Gelek komeleyên Kurdan hene bi vî awayî jî xwe organize kirine yê gund û bajaran bi vî awayî. Wekî din ji bo karûbar kesên ku hatine vê derê hene ji berê de jî malbatên Kurdan li vir hebûne. Wekî malbatên pir kevin de di dema Osmaniyan de mesela hinek wek sürgün hatine li vir hatine bicihkirin, hinek jî wek ji ber pêwirên xwe hatine vir. Weke kesên Stenbolê wisa dikarin pê nas bikin. Ez jî ji xwendekariya xwe şûn da li vir dijîm ji 2008 li wan deman şûn da heta roja îro li vir dijîm. Ya Stenbol asıl ciheke ku ez cara ewil ez jî lê hêla Tirkiyeyê mezin bûm bi rastî. Ew cihê ku ez bi zimanê xwe re rûbirû mam yani cara ewil bi perwerdeya zimanê xwe, bi hînbûna zimanê xwe ez bi wê merheleyê bi wî tiştî li vir hisiya. û ji bo min jî cihekî ku ji her aliyê welêt Kurd tên bahev cihekî wisa ye, metropolekî mezin e û bajarekî mezinê Kurda jî dikare bê hesbanin li ser vê esasê ji ber ku nüfuseke mezin a Kurdan li vir heye. Çi bi rêya koçberiyê be, çi ji demên berê bi rêya sürgünê be, çi ji salên nodî tiştê ku hatiye serê gelê me bi wî awayî hatine vê derê. Yani li vir eweke mezin heye yani nüfuseke Kurdana mezin heye. Ji ber wê weke bajarekî Kurdan jî hema dikare were hesbanin metropolekî mezin e û Kurd jî lê gelekin li çanda xwe ji xwedî derdikevin ji berê de. Yani Kurdên li Stenbol asıl weke paytexta rewşenbîriya Kurdan jî bûye li ji demekî taybetî di demên ewilên Osmaniyan de gelek komeleyên Kurdan li vir hatine avakirin, komeleya xwendekaran a hêviyê be yên din bin cemiyeta tealiya Kurdan be. Yani gelek komeleyên bi vî rengî li vir hatine avakirin. Weke cihekî rewşenbîriyê jî bûye. Apê Musa û nifşa wan jî di nav vê de ne. Wan jî mesela ewil xebatên rewşenbîriyê hevgirtinê piştevaniya Kurdan li vir kirine. Ji ber ku cihê ku bi giştî rewşenbîriya Tirkiye û Kurdistanê tevahî li vir navendeke wisa jî bû esil. Ji ber vê jî girîng bû, ji bo Kurdan jî girîng bû. Gavên ewil li vir hatin avêtin. Ji bilî vê jî eweke me yani Kurdên vê derê jî li ewkê li ser vê esasê li ser vê kevne şopiyê jî tên ewkê enstitûyê sazî û ew dikin. Xwedê li zimanê xwe dertin.
ام هزاران کس نزانم یعنی جه دماغاتی آواگرم بلکی سری پیشین پر بریک و پیک نبجی او درستایی و ماموستی گهاندنا کسان لی پشتی یعنی 2007 و شونداتر بریک و پیک بردوام کردیه سالانه مروف دکاره بیجه 2000 کسی تین بری نها هی بهتر بو او هجمار دما او که وی پاندمیا داوین هجماره که پر زیده بو و دمی ما آنلاین جه درس او که درس کورسین کردی کربون هجماره که گلک زیده هبو یعنی مروف دکاره بیجه تقریبا سالانه 1000 و 1500 کس وان در دوره دهات بری نها هنی که زیده ترجیبو بوی آوایی تی یعنی او نزانم یعنی هزاران کس لور او کنه هاتنه اريان تشتكي وسا هي اصل وقتا كنت الجوالات جي دور بيد بكو حساسيتها كمروبا بهتر هبه و چاندك جي رونشتيه يعني ده ناوهن سازيان ده در دوران ده ناوا گل ده جي يعني خودي دركتنه که وسا هي دخوازن خو بپاريزن زماني خو بپاريزن چاندا خو بپاريزن جبر ويجي خودي دركتنه هي بله يعني مروف دبينه ده كوچيان ده تواهيا باجاري مي دنجيهم وقتا بحسبينه وسا كيمبونه که لسر زمان هي لي او بدمي راجبر هنجام بشفتنه که دم دريجه هي اما الاسطنبولي مر خودي دركتنه كيش دبينه بله راسته يعني جبر كنت تخازي خو بپاريزي زماني خو چاندا خو چي کوي ايديته تخازي بپاريزي جبر ويجي از امجي يعني وي چاودريه دك استانبول جبو کردان جی نتنه باجار کار و بازرگانیه او جهه کو بیر ستران چیروک و هیوی لحف دجوونه باجار هر کو مزن دبه چیروکین کردان جی دناو دیروکاوی ده جه دگره جبر کو استانبول باجار کو هر کس چیروکا کاوی لور هیه و کرد جی یک جوان چیروکانم از مراد کالماس حسارک دم پارتی استانبول بری بوم ناج از اندام مجلس دم پارتی آن نابندی ما کار خبات سیاست و کردی دا سیاست استاد مشاندن یعنی براستی وقت ویج گفت استانبول جبو کردا باجاره کی گرینگه یعنی کارن هر دم هات گفتن استانبول باجاره کرده هری مزنه یعنی بیاردا بس 4-5 میلیون کردکن ve deri Kurd dijin o evki bir granik ve jahaj bu Kurda taybeti pişti nodi valakırna gunda yani da Şerq Kurdistan'ı gram bu pişti ve koşperi ki mezun at İstanbul'e salin nodi da o ev koşperiya ji ev koşperiya hat verji graniya xol ser velat Parisya em bejin velat Paris'i ki گرسه کی مزجی ام بیشتر استانبولی کامبیه هنجی هم دکارن بیشتر مثلا با محله کردا وابنه اگه کی هم بیشتر اصلا ورته باجلاره سلطان بیلی وانجیا گل بیشتر نافچه استانبولی وقت محله قناریا دکارن بیشتر وقت مردینی وداری گلکن işte هم بیشتر اصلا ورته سرحدی گلکن yani ام بیشتر کوشپری کسا مزجی هلدای استانبولی yani giringi viji براستی جبو گل کرد جبو سیاست گل کرد و چانداوی علیه خود چپمنی جی استانبول روله کی مزن تدایا ام بیشن دما آواکرنا زمان دا پیشکتنا زمان وداری آواکرنا وداری پیشکتیه چپمنی هر زده وداری استانبولی پیشکتیه سازی وی چاندی yani پیشکتنا چاندی جی وداری استانبول روله کی مزن لیستیه وقت دنیجی زحمتی ویژه یعنی بیشتر جبو گل کرد ام بیچند ببین باجاره کی کردستانی کرده هری مزنه لیبر زحمتی ویژ گله کی زیدانه دما کرد نودی ده هاتن و دریج براستی گله کی عشق شاندن گله کی زحمتی شاندن ام بیشتر اوه کی نخوکی نوا چانده ده یعنی دارید باجاره کی کردستانی گنده کی کردستانی در کتیاتی بداری زمان تا چند تا همی تایبتی سال نودی دا همی کردیه و تاتی باجری که استانبولی جیان خود خوازی بدی جیان کرن ولایت پاریزی هیا بیشتر گریدای دعوی هیا یعنی بیشتر سیاست گله کرد دوزا گله کرد در کتیا پیش
ev geridanî he êvalî kidinê jî tu dikarî tu mecbûrî jiyana xwe jî bidî domandin yani vî alî da lê karsaziyê da her alî da rastî zemetiyên mezin hatin kişandin wek em bêjin nenaskirina nasnama Kurda, zimanê Kurda, çanda Kurda vî alî zor zextê zêde jî ser Kurda wê demê hatin meşandin. Dîsan bêjin aliyê dinê jî yani tu dixwazî kurditiya xwe bidî jiyan kirin em wê derî zemetî wî dikişînî. Dema diçî zarokekî Kurd dema diçe dibistanê vê zemetî dikişîne zimanê wî, çanda wî, malbatê cuda ye, derdikeve kolanê cuda ye. Vî jî gelekî em bêjin em karin bêjin aliyê xwe psikolojîk yetkî ser gelê Kurd zêde çê dikir, ser zarokê Kurd zêde em bêjin çê dike. Dîsa yani ji bo asimilasyonê jî pêşketin asimilasyonê ji vê derê evekî zêde rolekî zêde dilîze yani tu çi xwasî derdorê te em bêjin Kurd ew hebe jî lê dîsa jî tu vê asimilasyonê ev nakî tu Kurdistanê nî tu bajarekî din nî yani tu ça em bêjin tu ça hatî İstanbulê tu ça çû Ewropayê tu ça çû Fransayê tu ça çû Almanyayê tu farqekî wî tune yani em bêjin tu ça 1500 kilometre bajarê Kurdistanê hatî vê derê tu 1000 kilometre ji wê şûnda jî tu çû Ewropayê çi farqekî tune çû Yunanê çi farqekî wî tune yani her der dema tu Kurdistanê derketî dema tu vê axê derketî tu vê giraniyê vê zemetî vê cudatiyê her alî da dikişînî İstanbul jî vî alî da yani wisa em bêjin bandorekî wisa ser gelê Kurd heye lê dîsa jî wek me got em bêjin hem aliyê xwe siyasetê jî hem aliyê xwe her alî da jî İstanbul ji bo gelê Kurd bi rastî giring e yani bi niha jî em bêjin yani İstanbulê aliyê xwe karsaziyê jî aliyê xwe karkera jî her alî da jî giranî herî zêde li ser Kurda tê meşandin ji bo vî jî giring e bi rastî dîsa em bêjin aliyê xwe siyaseta Tirkiyê da yani hinek wî alî ji milî jî em binirxînin siyaseta Tirkiyê da dema pêvajoyê derbas bû hilbijartinê herêmî de jî bi rastî bêbîra we vê demê jî dîsa em bêjin Dem Partiyê rol û misyona xwe vê derê guherandinekî mezin çêkir yani wisa êdî Kurd İstanbulê jî wek evekî ne wek em bêjin dengekî xwe heye yani tu dikarî bidî hundakirin jî tu dikarî bidî qezençkirinê jî di hilbijartinê herêmî wisa derbas bûn dema Kurd meseleyê dixwaze bive xwedî îradekî jî taybetî ji bo hilbijartinê işte em bêjin şaredariya da dixwaze bive xwedî îradekî jî yani wisa kî rêxistinekî xwe wisa jî dedixebolê yani wisa em bêjin pêvajoya derbas bûyî da em bêjin ji bo ew çend uzasî digotin mesela wê derê rolekî wisa lîst este navbera AKP û CHP da ew hilbijartin diçû lê Kurda wî alî da giraniya xwe da ser CHP qezenç kir ew belediya 20 sal û destê AKP de wisa hat qezençkirinê vir da jî Kurd êdî dixwaze wek em bêjin îradekî wek bandorê xwe wek yani naskirina xwe rol û misyona xwe jî dixwaze bilîze yani berjemendî xwe jî dixwaze biparêze yani tenê ne wek Kurdek teke kesî na wek rêxistinkirî jî bandora xwe li ser İstanbulê hilbijartina wî yani etkîkê xwe wisa ser siyaseta İstanbulê jî bi rastî giranî datîne vî alî jî bandorekî xwe mezin e rêxin siyasetê jî em vî bêjin dawiyê de jî vî bêjin bi rastî em çixwasî çi bêjin başbûnê wê alî siyasetê em bêjin wisa wek me got çandî û aliyê ziman aliyê çapemenî her alî da pêşketinê xwe vê derê derxistiye olê em wek dinê bişeftinekî yani bêj wek asimilasyonekî zêde jî vê derê derdixe pêş yani bi zarokekî vê derê wek axa Kurdistanê dema jiyan kir ew ê rihetiyê vê derê najî meseleyê me jî zarokeye mesela niha Kurdî diaxive mira mesela malbatê Kurdî diaxive ama diçe dibistanê mecbûr e yani Tirkî ew dike yani vê zarokê 5 sal nîv ye wê ew ê dijiyan dike yani divê baba ez em dibistan em gerî Kurdî neaxivin yani ev bîle ser bandorekî xwe çêdike divê em gerî Kurdî neaxivin em malê Kurdî diaxivin lê em dibistanê mecbûrin Tirkî biaxivin yani ev vî emrî wî da bîle ew nakûkiya em bêjin derketina Kurdistanê û İstanbulê vê ya jî dikişînin ji bo parastinê ji bo xwe derketinê
گری هلبسته که خورد هبه هر کرده کی دا کرد استانبول دجین گری هلبسته کی خورد هبه چونکی دمت درکه در و مالی جیار همی ترکیه سیستمی همی ترکیه لی وقت ام بیشن پاراستنی وقت گو یعنی ایسا هسترین وقت گرمایی خودی در کتنا چانده خودی در کتنا کردی خودی در کتنا زمان ویالی جی اوه که یعنی بیشن پاراستنه که برتکه که اوش درد که هولی یعنی چه قیمتی باشه اما ترین آکر مثلا اوه ناو من نهاد گلتکین از خلق بازی دمه سالان از استانبولی دمینن از بخو اندام پنا کرد و اندام وقف اسماعیل بشیکچی ریوبرتی دا جی دگره وک نویسکار و لیکولینر از گل خواتا چه دکن پرانیج زیادتر از سرهلدان چای آگری و قتلعام کنکوشیا گلی زیلان دخوته تکیلیه کرده و استانبوله مروف دکاره ببجه 5 ساله بردوام دکه استانبول بازاره که چاندی و کلتوریه بازاره که دیروکیه استانبولی دا گلک نتف دجین گلک اول دجین گلک باوری دجین و گلک چند جهنه در نابان دا کردشی جی دگرن و 5 ساله استانبولی ایزا شوپا کرده دبینن جاره یکم بحثا کرده هن کتاب دا آگاهتر دبین او چاق کرده که ما سرگون دبه ده بیره که و بیره که دولت ایدا ویجه حبسه و ده ماخته بیره که جیده چه یوره که دبیجه جار کردن حتما کوستانپیلوس دبیجه باشه سال 1500 دوان چاخانه دا امده دنیرن استانبولی ناف سنور بازار استانبولی دا 3 هفگنده کرده هست یعنی کرد بیره که ام بیشن حاطنه بیره که و بیره که دا جی گرتنه و باشه جه خورا زیده تر کار تجارت و مشغول بونه سال 1450 دا مولاگورانی جی استانبول دیجی وک ماموسته فاتح سلطانه بیره که رولا یا گلگ گرینگه ایروزی ام هنجین استانبول دنیرن مثلا سر نوه یا نوه کانیا هیا نوه ام بیشن کولان هیا نوه جاده هیا نوه یا ام بیشن نابری دا 5 سال در بازگیه هیچی نوه یا ام بیشن گنجابه هیچی ام بیشن اکتواله مولاگورانی دمایا دا گل کرد دینه بیره که دماتنی بیره که جه daha زیادتر اونا سر کار تجارت دا مجول دون هین کس جه در دوره هم بجن سارای دا جی دگرن و دخبتن وقت زانینه مولاگورانه سلیمانیه شهر زور یره که ریکتی هاتیه بیره که و دمه که درش بیره که جیایه هر چخواه چویه هن بازار دنیجی جیانا خبر دوام کریه اما استانبولی وقتا که زیده تر بیره که مایه وان سالا شنداتر جی ام دمالی دنیرن نقشبندی طریقاتا نقشبندی دا گله کس عالم تینی بیره که و بیره که جیانه تکیلی کردو مپرانی کردن ترکیه دجین مبحث آنا کرد یک جی کردن عراقی از کارم
تشتکی تایبەت هەیە ئەس باسە یاج بکەم ساڵی 1980 مەسەلا ئەنفاڵی چێ دەبێ gelek Kurd tenê kuştinê û ev çok gelek kes tenê Tirkiyeyê û taybetî jî gelek kes tenê İstanbulê cî û war do. Sala 1991 da jî dîsta Saddam dema em bijin Kurda dixwaze qir bike ev çok jî sirgûne gelek Iraqê tenê Tirkiyeyê û em ne kesana piranî jî dema tenê vêrekê برخ دادن استانبولی یعنی مرد کاره ببیشه قدر 400,000 500,000 کرد اف چختین استانبولی و ویره کی جی و واردون امنوجی گله که وانا باشه برخ دادن اروپای لپرانی آنا ویره کی دا دمینن و دجین یعنی قدر 400,000 500,000 نابرا 3-4 ساله دا دینی استانبولی مندو شevket Esendal یکشی حسین رحمی گورپنار دما مرا کتاب وانا جدخونه اونا بحثا کردا و بحثا امبیجن تکیلی کردا و جواته بحثا وانا رومان خدا دکن یعنی اوجی نشان داده که کرد ایدی daha جیانا وانا دا یعنی بربچاوه دما بربچاو دبن اونا جبان تشتانا حرکت دکن و در حق وانا دجی ادبیات خدا gelek tişta denivîsîne. استانبول به مزگفتên xwe jî bi nav û denge hetanî niha em dikarin bêjin bi sedan mizgeft ji aliyê Osmaniyan ve berê dêr bûn kirine mizgeft ev mizgefta pişt me hûn dibînin jî mizgefta herî bi nav û deng ya Ayasofya ye Ayasofya serdema Bizansiyan de weke dêr hatibû avakirin û ji bo Bizansiyan jî gelekî sembolîk bû û piştî Osmaniyan Stenbolê bi dest xist ev dêr jî we careke din weke mizgeft hate dizayinkirin û sedan salê jî weke mizgeft tê bikaranîn û niha jî hîn jî bi nav û dengê xwe gelek turîst tenê vê derê yanî hezaran rojê hezaran geştiyar tenê vê derê û wê mizgeftê û wê dêrê careke dinê dibînin û li vê derê jî bo Müslümanan jî gelekî bi nav û denge piştî ku cara dinê hate weke mizgeft derî xwe vekir bi sedan hezaran kes hatin vê derê مرحبا از طوفان سنبل ji sala 2013 pêve li Stenbolê dijim ji bo xwendekariya hatim Stenbol piştî mezûniyetê jî ez li Stenbolê mam û ji 2017 pêve ez yek ji rêveberê platforma Çalakî Vensê me û li Stenbolê ji bo ciwanên Kurd ên li Stenbolê taybetî xwendevanên Kurd ên li Stenbolê em li gel vêgavê li gel du hevalên xwe em bernameyên çandî û hunerî ji bo Kurdên li Stenbolê dijîn dikin û heman demê de li karekê dixebitim lê di demên xwe yên vala de jî li gel hevalên xwe bernameyên çandî hunerî li Stenbolê çê dikim. Bi rastî li Stenbolê wekî te jî gotî girseyekê mezin bi milyonan Kurd hene lê îro dema em lê dinêrin kesên karûbarên çandî hunerî bikin gelekê min valahiye gelek mezin heye du sê saziyên Kurd karûbarên çandî hunerî dikin û Kurd li vê derê nikarin xwe îfade bikin nikarin bi zimanên xwe çanda xwe bijin û lewma dema em jî xwendevan bûn me kêmasiya vê yekê dît li gel wî zemanî li gel 5 hevalên me yên xwendevan ên Kurd ên li Stenbolê me biryar da ku em platformekî wisa ava bikin û ji bo pêşê ji bo xwendekarên Kurd evên ji derve ji Bakur hatin vê derê dixwînin wan bînine bahevdû sosyalîzasyonekî navbera we de bikin û me nedikarî em tevlî konseran bibin tevlî gotûbêjan bibin an jî meşên bajer tune nebûn û kamp tune nebûn yani
کاروبارên Kurdî gelek kêm bûn bi rastî me jî ji ber vê yekê me dest pê xebatekê wisa kir vêga vê ki hêjî gelek hindike yani 5 milyon Kurd em bêjin li Stenbolê dijin lêbelê belkî 5 an jî 6 saziyên Kurd li Stenbolê hebin û îmkan tune ku ev 5-6 sazî vê xizmetê pêk bînin yani divê Kurdên Stenbolê piçekê din bixîret bin û hem tevlî bernameyan bibin hem jê li alternatîfan binêrin û ji bo xwe jî ji bo kesên Kurdên din li vê derê bernameyan an jî karobarên çandî bikin em dibênin deman bernameyekê çê dikin beşdarî bi rastî gelek zêde ye misal ez dixwazim mînakekê bidime em ê niha vê şemiyê li vê derê li kafeyekê ya Stenbolê li Nînova Kafê em ê sêva mexekreş bernameya sêva mexekreş çekin wekî kargehê çardê Sibatê li cîhanê wekî roja heskiriyan ya dezgirtiyan Valentine tê pîrozkirin em ê jî wê bi kevneşopiyekî ya Kurdan sêva mexekreş pîroz bikin dildar an jî kesên ji hevdû hez bikin an jî hewcanakê dildar jî bin dê werin guhdariya muzîka Kurdî bikin û heman demê de ji wê çandê ji wê kevneşopiyê bêpar nemînin û dê tevlî wê kevneşopiyê bibin ser Instagramê kesekê ji Qirşehîrê ji me re nivîsî gote em çend heval em ê ji Qirşehîrê werine Stenbolê ji bo vê bernameyê û carna dema em bernameyan konseran an jî kargehan an jî bernameyên din dikin em dibînin ji Tekirdayê hinek kes dibêjin em ê ji Tekirdayê werin xebera we jî hebe hinek dibêjin ji Bursayê carna ji Kocaeliyê carna ji İzmirê yani ev yek nîşan dide ku ne tenê ji bo Stenbolê ev kêmasî heye ji bo wan bajarên din metropolên din ev kêmasî gelek xuya dike yani lê dema em çê dikin Kurdên Stenbolê ne tenê Kurdên Stenbolê din em dibînin Kurdên ji bajarên din misal bajarekê wekî Qirşehîrê belkî bi çend kilometre ji Stenbol dûr e li Anatolya navîn e lê car din dê misal vê şemiyê gotin em ê ji Qirşehîrê werin tevlî sêva mexekreş bibin misal wekî min gotî kêmasiya gelek mezin e Kurdên Stenbolê eleqeya nîşanî hemû bernameyên Kurdî dikin ji ber ku birçîbûnek a Kurdî heye li Stenbolê mirov çi qas ji axa xwe dûr bibe ew qesî nêzîkî zimanê xwe û çanda xwe dibe min ev yek gelekî eşkere dîtiye li vê derê wekî min gotî 2017 pê ve em ev 9 sala hema bêje em bernameyan çê dikin û di van 9 salan de kesên ji fikrên cuda Kurdên ji fikrên cuda têne tevlî bernameyan dibin heman demên de biyanî jî tên tevlî bernameyan dibin kesên lêkolînê li ser Kurdan dikin an jî kesên eleqeya we li ser Kurdan û carna Tirk jî beşdar dibin her çi qas hêjmara wan kêm jî be yani ez dikarim vê yekê bêjim Kurdên Stenbolê dixwazin bi karobarên çandî werin ba hevdû wê derê hevdû nas bikin û gelek misal ez dikarim vê bêjim misal hinekan hevdû nas kiriye di bernameyên me de zewicîne hinekan bi hev re kar kirine hinekan bi hev re albüm dêrxistîne stran dêrxistîne ji ber ku mirov hevdû di bernameyan dan dibîne di qadên civakî de dibîne ew hevdîtinên li qadên civakî ve diguherin karên hevpar misal carna zewaç dibe hevaltî dibe an jî carna ew hevnasîn sînerjiyekê derdixi meydanê bi rastî min di gelek mînakan de heya niha ev yek çavderî kiriye li vê derê ji ber ku xelk hesreta Kurdî ne rasta bêtir Kurdî diaxivin bêtir berê xwe didin Kurdî li gorî min jî li vê derê piçekê din rihettir Kurd piçekê din rihettirin û bêtir li ser zimanên xwe li ser çanda xwe disekinin ev jî ji ber ku ji axa xwe dûrin û bêrî dikin û xwe xerîb daxwe xerîb hîs nekin bêtir berê xwe didin zimanê xwe û çanda xwe û li vê derê jî em bêjin helbet ewa siyasî an jî ewa siyasî jî rihettir e misal em bêjin zext hindiktir li ser Kurdên Stenbolê heye ji ber ku nêzîkî 20 milyon kesan li vî bajarê dijî û tu nikarî her 20 milyonî kontrol bikî wekî din jî hişmendiya Kurdên Stenbolê jî pêş veçûye ji ber ku dîrokekî ya vî bajarê heye em bêjin hafizeyekî ya vê derê heye Kurd ji salên belkî ji salên 1600 1700 pê ve
لستانبول دیجن ام بیجن یکم سازی و درنک البدر درکتینه مطبعه کرد البدر درکتیه ایرو الگلک نافچه استانبول ریو ریچن کردان هنه او حافظه هیا جبروی حافظه کرد استانبول هم بچکیدن راحت ترن هم جی بهتر برای خود دادن کردی و دناف هفته بهتر اتفاقن و لهفدو دیگرن لهفدو دپارزن جی من او یک دیتیه بله از تونجای özel سال 2017 ji Batmanê hatim Stenbolê. Armanca min ku ez werim Stenbolê şano bû, şanoya Kurdî bû. Şan bi Batmanê jî şanoya Kurdî dikir. Lê min got ez hem xwe bi pêş bixim, hem bi xwe ez perwerdeyê nû bistînim û xwe hewarê şanoyê de pêş vebixim. û bi rastî li Stenbolê jî di hêla karê şanoya Kurdî de valahiyek hebû û min dizanim ku li Stenbolê Kurd gelekin, mixwast li Stenbolê jî em tişna bikin. Ez û sêçar hevalê xwe me li Stenbolê Beyoğlê Taksimê me ji xwe kargehekî şanoyê vekir û sê-çar sala me atölyeyê da perwerdeya şanoyê me da perwerdeya dansê û enstrûmana wek kargehek bû û sehname jî hebû. Me li wir rojên kurtefîlma çê dikir, me helbestwana dihanît, me nivîskara dihanît. Yani wek malekî Kurdî me ji xwe ava kiribû. Bi her awayê me xebatê xwe domand piştî pandemiyê, pandemiyê rewşê aborî çêbûn, bi rastî sahneyên ji destê me çû di pandemiyê de. Motivasyona min çi ye ku min li Stenbolê digire bi rastî bajarekî gelek mezin e û her cûre insan hene, mirov hene, mirov gelek insanê cuda cuda dibîne, mirov perwerdeyê cuda dibîne. Di nava vî qelebalixê de mirov dikare üretimên cuda cuda, cûr bi cûr jî derbixe. Xweş e yanî ez jê jî hes dikim, ji behrê jî hes dikim yanî vega derewanekim behr jî xweş e yanî û qelebalix jî xweş e, bên hevalê xweş e yanî ji we awê li Stenbolê dimînim. Erê û jiyana şevê jî çalak e, 24 saet zindî ye. Li Stenbolê tu çi bixwazî tu dikarî wî bikî. Yani tu ji çi hez bikî. Meyla te li ser çi heye, mêjiyê te li ser çi ye. Tu dikarî xwe her beşî de bi pêş vebixî. Tu sînema dixwazî here warê sînemayê de sînemavanê baş hene, tu şano dixwazî, tu müzik dixwazî, tu dikarî ji her derî tu mêjiyê xwe dagirî. û helbet rojekê me vegerin Kurdistanê lê divê em piçekî din jî xwe ew bikin, xwe dagirin. Piçekî din jî em bistînin û piştî ku mestan êdî em tam em bêjin em pijiyan helbet em ê van tecrübeyê ku me li vir standiye, van xebatê ku me li vir kiriye em ê helbet em ê li Kurdistanê jî bikin yanî piyekî meşxul Kurdistanê em tîjar ji Kurdistanê qut nebûne. Belê bînerên Kursat Nîvsî em hatin dawiya bernameya xwe wekî we jî temaşe kir. Ev bajar bi yek bernameyê meriv nikare bigêje yani tê bigêje ji ber ku bajarekî gelekî qedîm e û di nava xwe da gelek çand û kultur dihewîne. Ji ber wê jî bo her mijareka wî meriv divê ser bernameyekî çêbike. Bo ya rojên pêş de belkî em bernameyên cûr bi cûr çêbikin û vê bajarê qedîm pêşkêşî we bikin. Jin hava bimînin di nav xêr û xweşiyê da.